Radyoya hindik lê rindik. Îro roja Newrozê lo min digo bêm û bêm û bêm bêjim cejna pîrozê lo min digo bêm û cîna tehlûke nevêrim divêrim çawa nevêrim Newroza ve pîroz heme rojê ve Newroz bin dûr ji tep û toz bin bo geştina daxwaz û doz bin. Roj baş silam aleykum çi hal e hal halê nêriyê kalê serkendal e an jî xweş hal e xweş hal e nêriyê kalê serkendal nîne kişin Newroz e toz û duman e keyxweşî û sera hewd û dan e. Çend roja berdewam e bi taybet roja 21ê mehê du roja berî niho 21ê adarê roja eyînê ku ser top û ser tac û ser kêşê Newrozên Kurd û Kurdistaniya her sal li Amêdê pêk tê. Çima ewqas girîng e ji bo ku Amêdê hergaw pêtirîn kes li derve û naxwe û çarbeşê Kurdistanê tên li cihanê tên pir bal dikişîne îsal ji xwe pir pir taybet e. Çima taybet e? Ji ber ku Newrozên beşên diyên Kurdistanê Başûr û Rojhelat û Rojava evane di xevekî giran da bûn salên berê. Tiştê me digo meselen ez Urmiyelî olarex tinê me zaroka çarşembiya berî serî salê 21 Adarê mumkine ketiba daviya mehê serê mehê nizam çilê çarşembiya berî 21 Adarê. Êdî kîj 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 roj kediba ne belî bû. Lê wextê dibû 21 Adarê vê carê em zarok diçûne me piçekê we pûş mûş agirekî biçûk pir biçûk nek serê çiya û ya wan dera wan dera pir windek pûş ma pûş û darik marik me agir berdiday me xwe sede davêt û em çûn me torbe û kîsik û mîskê xwe hildigir gore em çûne ser bana me kulekê da. Kulekê mala da me jor da ber da xarê me digot serê salê binê salê tiştek boy binê çalê xwedê lavê ve bike kurê ve bike zavê malê behsê kiçaş tu nebû hey hey zalimên bêbextên simbêl qeytanên diya ve ne bi qurban tunê lavê malê qîza malê hingî bastê de tune bû ew jî zulm û zerdistiya 4-5 hezar sale neyse yanî ew bû lê vê gavê ez ê paşî davî verim ser Urmiyê ku çi kirina ne ku ehbab çawiş û bajêrê min ez vê dirkê mezin bûme ne ew rastiyeke paşa davî ez ê behsê Urmiyê û Newroza Urmiyê bikem ku çi qewmiye rekor şikandiye gînêz mînêz tişt dikşin dikşin yanî qiyamet rast kiriye neyse. Em verin ser Newroza Amedê dizane Newroza Amedê esin Bakurê Kurdistanê ew Newroz vilo kirin ku bibe gişt ku bi hewra ku bibe ji bilî tradisyon, çand, kultur, govend, dîlan, hevaltî bi xwezayê re hewdu efû kirin, seyran, geş bilî vana hemûyan kire platformek Ciyek, navendek bo daxwaz û derbirîna daxwazên xwe, gotinên xwe, mafên xwe, her tiştê ku jiyanê pozîtîv baş e, bi taybet azadî û serxwebûna xwe, geştina mafê xwe evane vilo lê kir kir platform ku ew vê gavê derbazê rojhelat bûye. Başûr ji hinek tişt xwe bakur Rojava ji rojava pê re dimeşe eynî tişt e. Lê başûr jî pîç pîç pîçek gorankariyê biçûk çêbûne lê mîna rojhelat hêşta lê nehatiye. Rojhelat digel tevavî van girê û asteng û girtin û inkar wan tiştan ne lê îsal qiyamet bû qiyamet bû. Tiştê xweş ku li Newroza Amedê qewimî gelê guhdara ew bû ku. Beşêdiya Kurdistanê bi taybet Başûr ku berê kêşmekêşên nêzîk û dûr tiştê wilo hebû, partiyên siyasî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pîrozbayî û peyamê xwe şandin. Hem PDK'ê, hem YNK'ê, Goran, nizam Valiyê, Silêmaniyê vane bi navê berpirsa peyamê xwe şandin, peyamê wan hatin xandin û ragihandin ku çi ji dest me bê bo piştîvaniya vê pêvajoya aştî û lihevhatin û evane em hazir û amade ne. Ew ji cihê dilxweşiyê bû ku bo cara yekê Başûrê Kurdistanê jî bi taybet Aliyek vê ew jî beşdarên cihê keyfxweşî û pîrozbayî gotinê bû. Lê ez verim ser çi? Ez verim ser min got yanî rojava malê van ava Newroz jan ki geşekan binêrin daviya vê çilê destketên mezin çêbûne hêdî hêdî hêze heye rêze û wane di ev dike ji ber vê yekê gelê guhdarên hêja ez çima têm ser Urmiyê. Urmiyê bo carekê dizane Urmiyê cihekî taybet e ji bo ku bi Azeriya re berê elbet hinek Ermenî û Aşûrî û Yehûdî cû jî lê dijiyan cû hema hema bêje kêm nemane lê Ermenî kêm û Aşûrî hê jî hene. Piranî kêşekêş beyna hinek hinekî kêm ji Türk, Türkên Azeriyên Urmiyê, helbet yê derveyê Urmiyê jî ha yê xwedê Urmiyê van problêm tişta kêmtir çêdike. Lê yê ku ne xelkê vê derê ne, li Îranê bi giştî wextê dibêjin Ustan ya vilayeta Azerbaycan Xerbî ku navenda vê Urmiye, nabêjin vilayeta Urmiye, dibêjin Azerbaycan Xerbî. Xelkê Îranê hemû we dizane Azerbaycana Şerqî heye, Xerbî heye, Rojhelat heye, Rojava heye, navê vê ye. We dizanin hemû Türk in, Türkên Azerî ne. Halbukî Azerbaycana Xerbî, vilayeta Azerbaycana Xerbî, Kurd gelek lê hene. Tê pêşbînîkirin çi cara serjimar ya statîka fermî nabêjin lê Kurd dibêjin hinek heta 60 li seda jî hinek bêjin pênce hinek bêjin beyna 40 pêncey vilayeta Azerbaycana Rojava Kurd in. Ez bo we bêjim bajêrên Bokan, Mehabad, Serdeşt, Şino, Xanê ya Pîranşer, evane nîva Nexede, nîva benî nav bajêrên Mako, Xoy, Selmas, Urmiyê vane tejî Kurd in. Hema ji nûnerên parlemanê bigire li vilayeta Azerbaycana Rojava piranî Kurd ketin parlemanê. Urmiyê sê kes bûn, du jê Kurd bûn, bajêrê Urmiyê bi xwe. Ji Makû bigire hetanî Şino 450 kîlometre ya 500 kîlometre dirêjatî û kûratî jî cîna 35 cîna 50 kîlometre hemû gundên Kurdan e. Yanî sinûrê beyna Tirkiye û Îranê hemû gundên Kurdan e. Kûratî 35 heta 50 kîlometre, dirêjatî jî 450 heta 500 kîlometre yên Kurdan e. Bajêr ji herî kêmdanê Xoy û Selmas û Mako û Urmiye em bêjin babo 25 seda, em bêjin babo 30, hinek bêjin 45 neyse. Dîsa jî eger vê topkî ser hevdu li vê Kurd hene, inkar kirine, sê ca muzaef zulmê li van dikin, yê Kurd in, du Sunnî ne, sê ji destê Şî'ên Xûciyên Tirkiyê vê derê jî têne çewsandin û weko gotin nedîtî girtin û eva ne. Boçî ji bo ku Şîe bi xwe di nav sîstemê de ne. Piranî berpirsyarên dewletî, qazî, serok bank, serokê unîversîte bi taybet ev ê qirarên emniyetî û gêmelik û tenahiyê didin, ev ê hukmê îdama didin, ev ê gelek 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 Tirkên Azeriyên vilayeta Azerbaycana Rojava ne. Lewma Urmî ez bêjim hesas e, çi cara Urmiyê ewqas Kurd neciviyane ser hev du dibêjin beyna 80 heta 100,000 ji bo ku Azeriya, Turka ya Îraniya bi xwe tradisyon û kultura vê hindê nînin ku bicivin û wekû got û tezahurat û xwepîşandan û tiştê vilo bikin. Sifirkê datinên cilkê rengî reng li xwe dikin, sefera du dikin, hêka reng dikin, tiştek vilo bicivin û bikin platform û govend û dîlanê bigirin na wan de tune ye. Ji ber wê pir pir eciz in ku ewqas Kurd hatîne ba hew bû cara yekê li Urmiyê rekorê bişkênin bîye beyna 80 heta 100,000 ku inkar tê kirin ku gelek tişt hene meselen dibêjin sedî 300,000 însanê feqîr û belengaz bajêrê Urmiyê hene ku 85 80 prosent Kurd in ciyê bêimkana ciyên mehelle û gerekên feqîr û hejar da dijîn li Urmiyê Kurd in bêbeş in. Ew bû ji bo ku hinekin Urmiyê nas bikin wekû bajêr, wekû vilayet ji Azerbaycana Rojavayî û tiştê herê herê ez wekû şexs olarak Barzan li me giran tê dibêjin Kurdên mihacir in. Sala 1975 piştî şorişa Başûr wekû got têkşika ya sekinandin aşbetalala çi bêjin Piştî hingî gelek Kurdê me yê Başûr hatin û gelek vegeriyan evê dijî nav hemû Îranê da da beş kirin. Vilayetên cihê cihê pir kêm jî li vilayeta Azerbaycana Rojava ji bo kem yê vê derê ne xelkê nas dikin. Lê dibêjin na yên evên pîçekê pan panê wan ha ne hemû pan Tirkiyê wan dibêjin ewan hemû muhacir in 1975 hatine lewma jimara Kurda vê derê ziyad bûye. Ha direvîn diriya çavê direvîn li piştê derketiya. Ha direvîn diriya. Neyse min dirêj kir piçekê ew hisa çawa bêjim yanî ya bajêrvanî ya zûdam lê dûr ketina nê ez girtibûm Urmî me behs kir ji bo ku piçekê taybet bû. Em verin ser ew tiştê min gotin min vehûnandiya tabê ne derheqa Urmî derheqa Newrozê ez ji we re bixwînim. Pîroz be Newroza ve Newroze geşe behbeh li Bakur, Başûr, Rojhelat Newrozekî cihê hat rengareng û piralî daxwazên hezar salî ji ferheng, çand û kultur xastekên pirsalên dûr yên hatine helandin bi înkar û xapandin. Yê gotinê tu tuneyî, tu nebûyî, tu ji me yî, neke behsê hebûnê, nasname û rabûnê. Lewmanê îro Newroz ketiye pey daxwaz û doz, li her beşê Kurdistanê bi avak derket meydanê. Bakur sertac, serkêş, mîna her car govendkêş, govenda aştî hebûnê, maf û mirov wek hebûnê. Roj eve malî eve, ne gavek hezar gava, pêşda diçe dimeşe, wek xuya encam geş e. Li başûr av û agir bi hev re dimeşe pir gur. Tenê ne seyran geriyan li xwe kirin kincên pir ciwan, destan da ala beyrax bi agir derketin ser şax. Dolme kiftik û îbrax, birincê tejî rûn û yax, helperkê govendî lan li destê hev qîz û xortan. Helbet ne tenê ew bû, tiştên din lê zêde bû. Ew jî berpirsên Başûr yên niha nêzîk berê dûr, vana ji peyamê xwe şandin, bo Bakur ragihandin, bo Newroza Amedê. Gotin çi ji destê me bê em amade ne tekoz bo çareseriya doz, ev yêkan dilxweşker e bêtir dib here were. Em verin ser rojhelat lê din çepik bidin xelat, geşigur bû pirhêvî care yêkê me ev dî. Digel ewqas astenga rêgirtin bi hemî renga bi taybet li hinciya cara yekê qewmiye ku nêzî sedan hezara bêne ba hev ev care. Ev jî li kul Urmiyê ciyê tim inkar bûyê, ciyê digotin Kurd tune, diweşartin ser û bin e, bura Azerbaycandır, Kürt yoktu hap yabandır, mihacirdi gelipler, Urmumuzu tutupler, mihacirdi gelipler, Urmumuzu tutupler, ha direvîn diriya, çaw hat pişta seriya. Ji ma ku heya Şino 500 kîlometre çû, 45 kîlometra tevî kûrantiya vira hemû gundên Kurdan e, bajêr jî li ser dane, ew jî bêj 40 ji seda bijmêre çiqas dika. Inkar jî hinek vicdan pêdivî bû bi hev re jiyan. O qere bo qere benzemez, neheqî bes e êdî bes. Urmeyeliya vê carî nîşan dan ser jimarî hîvî bin evr namîne, hîv bin evrê nemîne wa rastiyê derdixîne. Belê radyoguhdarên radyo carna ha ne hemû carê radyo serbixwe ya hindik lê rindik mijar bû, Newroz bû, dûr ji tepûtoz bû. Bo geştina daxwaz û doz bû me qal kir. Beşên Kurdistanê rewşa Newrozê li meydanê bi taybet Rojhilatê Kurdistanê û li Urmiyê vê carê hatibû serkêşanê. Mala ve ava ku ve gudariya min kir. Radyoya hindik lê rindik.